Li bajarê Kobanê şer û pevçûn di navbera hêzên Kurdî ji aliyekî û çekdarên rêxistina terorîstiya Daişê ji aliyekî din ve berdewam in û hêzên Kurdî pêşketinan bi destê xwe ve tînin. Çavkaniyekî ji nav hêzên pêşmergeyên Kurdistanê li Kobanê ragihand ku çekdarên Daeş du caran êrişî hêzên Kurdî li bajarê Kobanê kirin. Lê rastî bersiva tund hatin. Wê çavkaniyê eşkere kir ku îro çekdarên Daeş ji du aliyan ve êrişî taxên dibin kontrola hêzên Kurdî de kirin. Lê pêşmergeyan bi çekên giran bersiva wan dan. Herwiha hêzên Kurdî li aliyê Başûr û Bakurî Rojhilatî Bajêr pêş ve diçin û aniya şerê niha li Bakurê Rojhilatî Kobanê ye û dibistana Yermûk ya Kobanê bi tevahî ketiye destê hêzên Kurdî de. Heman jê derê eşkere kir ku komeka birîndarên Daişê jî ji aliyê hêzên Kurdî ve hatiye dîlkirin. Ji aliyê xwe ve balafirên şeriyên hevpeymaniya navdewletî bi fermanderiya Amerîkayê jî bi topbarankirina çeperên Daeş yên li nav bajarê Kobanê û derdora wê de berdewam in. Hêjaya gotinê ye ku operasyon û êrişên hevbeş her roj li dijî çekdarên Daeş li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê li dar dikevin û rojane herîkê me sih çekdarên wê rêxistina terorîstî tên kuştin. Menal Mihemed, Ark.